Jimara akinciyên parêzgeha Duhokê milyonek û 647,611 kes in. Lê rêjeya hejariya û zor e û sereray hebûna 300 kompaniyên biyanî lê xelkê parêzgeha Duhokê gazinda nebûna karî dikin. Ev e jî dibîte sebebek ji bo wê çendê ku genc qesta derveyî welatî bikin. Şol gelekî kêm e, şol nîne. Hindî eger meselen cihilê me ma xirê betal e. Ebed, Xwedê wekîl e. Tu biçî şolî bigerî jî, şol key jî, du roj in, sê roj in, roja çarê bişte te bi xêr biçî. Şol. Şol nîne. Şol evel pêş çavê te ve hema. Awe eca mêrek hate ma dê bijî de wala 15 hezar e, 10 hezar e. Rojanê bi xwe amil 25 ye bi saha ye. Wê 15 hezar e bide amil, 10 hezar e bide amil. Wê bêje wala 100 bloke an tabqa êkê an tabqa duê mane cerîme te tabqa êkê tabqa duê 10 hezar e 15 hezar. Qeyranên darayî û hatina vîrusê korona hêceteke ku delîvên karî ji bo welatiyan peyda nebin. Zorbeya welatiyên parêzgeha Duhokê dibe kar in. Sebaret kompaniyê biyanî parêzgeha Duhokê me nêzîkî 300 kompanî hene. Kompaniya core cor in. Zorbeyê van kompaniya ji welatê Tirkiyan in, ji karê weberhênanê yan bilenderatiyê yan karê bazirganî, pîşesazî ku ofîsê wan li parêzgeha Duhokê hene, seranserî parêzgeha Duhokê. Ev sala ku 2020 çi kompanî nehatine tomarkirin ji ber vîrusê korona û ew rênma û rêkarê Wezareta Tenduristî Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi rastî bo parastina xelkî kartêkirin li ser kompaniyet lokalî û heta kompaniyet biyanî jî hatiye kirin. Sala 2017 15 sedî hat bo tomarkirin, 2018 11 sedî hat bo tomarkirin, 2019 10 sedî hat bo tomarkirin. 2020 hêç tiştê diyar û berçav nîne, hêç teqdîr nekiriye. Bes em tasawir dikin ber vî babetê vîrusê koronayê yanî di rêje îhtîmala 11 sedî û ev raz jî bête tomarkirin. Rêkeftina navbera Hikûmeta Iraqê û Kurdistanê de teqrîben nêzîkî 20,000 karmenda şol dikînê di Êzdî li vêrê. Bes vegerandina wan bo ser mal û halê wan bî derfeteka baştir bo gencê me çêbit û kiriyê wan ji dê girantir lê yên. Wanî wezê gencî bi şêweyekî giştî wekû karkirin dê baştir lê. Zorbeya kompaniyên biyanî û zoriya wan kirêkaran di biyanî ne. Rêbikarkirina kirêkarên xumalî kêm kiriye û li van kawdana da divêt hikûmet delîvên karî ji bo genc û kirêkarên xumalî peyda biket. Metin Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.